کۆمارا کوردستان آنکو مهاباد 22 کانونا پاشین ساڵە 1946 دوێ ڕۆژێدا ڕێبەرێ کورد قازی محەممەد لەژێر ناوێ کوردستان ئەف کۆمار لە ڕۆژهەلاتێ کوردستانê ڕاگەهاند. چاوە کۆمارا کوردستان هات ئاواکردن. پشتی دەستوەردانا یەکیتیە سۆڤیێتê li gelek welatan ji wan jî Îran Kurdan derfet dît ku gavekê ber bi avakirina komarekê ve bavêjin. Nexwasim ku di sala 1945 de Qazî Mihemmed Partî Demokratîk Kurdistan Îran ava dike û stratejiyekê datîne pêşxwe. Ya herî girîng jî serxwebûna Kurdan li Îranê ye. Lewra di 22 kanûna paşîn a 1946 de li meydana çarçirayê li jêr sîwana yekîtiya komarên Sovyêtê Komara Kurdistanê tê damezrandin û paytexta wê Mehabad e. Çê di komarê de hebû. Di warê ziman zanist perwerde ragihandin û gelek beşên din de sazî û birêxistinên bi pêşketî hatin sazkirin. Her wekî gewdeyê komarê ji gelek wezaretan pêk dihat û bi vî rengî Kurdan li Rojhilatê Kurdistanê karî bû pêngaveke girîng a dîrokê bavêjin. Heta radeya ku piştî serhildana Şêx Mehmûdê Berzencî ya li Silêmaniya Başûrê Kurdistanê ew gava duyemîn ber bi dewletbûnê ve di dîroka gelê Kurd de ye. Tenê 11 mehan komar dimîne. Piştî guherîna di siyaseta navdewletî de û artêşa Rûsyayê hêza xwe ji Komara Kurdistanê vekişand. Di dawiya sala 1946 de Mehabad ji hêla dewleta Îranê ve tê dagirkirin û Komara Kurdistanê piştî 11 mehan tê hilweşandin. Her wekî rêberê wê Qazî Mihemmed tev hevalên xwe li meydana çarçirayê tên bidarvekirin. Qazî Mihemmed di dawiyê de çi şîret kirine? Hûn ji xebat, hewl û têkoşînê ranewestin. Ji bo mîna tevahiya gelên din ji bindestiya dijmin rizgar bibin. Malê dinê ne tiştek e. Ger welatê we hebe, serbestiya we heye, her tiştê we heye.